Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Gelê musulmana Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê hûn bibine kefîlê min î şeş tişta, ez jî zê bime kefîlê we yî cennetê. Wextê însan şeş tişta bike, ew însan dibê ji ehlê cennetê. Kî vê mîzgîniyê dide? Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Pekî ev şeş tişt çi ne? Yek jê Pêxemberê me aleyhisselam dibe însanê musulman gereke daîma xeberdana wî rast bê. Wextê xeber da gereke daîma rastî ji devê wî derê. Çunku xilasiya musulmana di rastiyê de ya. Însanê musulman gereke bi deruwa emel neke. Wextê însan bi deruwa bi xeberê pîs emel bike, ew xeber wê bine bal pîsîtiyê ve, wî çaxî weke însanê ku ketibê nav heriyê de çawa nikarê xwe ji nav heriyê paqij bike, ew însan jî wê di xerabiyê de yoq bê wê çê. Ji ber wilo însanê musulman di ewil de gereke çi bê? Gereke rast bê, xeberdana wî rast bê. Yek ji anaxtara cennetê çi ye? Rastî ye. Ya di dua Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibê wextê we sozek da soza xwe bêne cî. Însanê musulman gereke sozdar bê. Wextê ku însana pê re muamele kir wî jî sozek ji wa re da ku serê wî jî tê de herê gereke soza xwe bêne cî. Alavê re dalavê re neke. Xayîntiyê neke. Çunku soz ji îmanê ya. Însanê ku pêl soza xwe bike û soza xwe neyêne cî, îtîbara wî însanî di nava toplumê jî kêm dibe û li cem melaîketa jî kêm dibe û li cem Xwedê jî kêm dibe. Vije însanê musulman gereke soza xwe daîma bêne cî. Ya sisiya, Wextê ku emanetek hineka teslîmî wî kir, gereke xayîntiyê li wî emanetî neke. Gereke însanê musulman saxlem bê, ne xayîn bê. Wextê xayîntî di qelbê însan de hebe û xayîntiyê li emanet bike, ê pekî ew însan wê çawa çê cennetê? Gotineke ereba heye dibê xayîn mo yifleh. Însanê ku xayîn bê îfleh nabê. Vêje ji ber wilo însanê musulman ya pêşî gereke xeberdana wî rast bê, ya di dua wextê sozek da gereke soza xwe bênê cî, ya sisiya wextê ku hineka emanetek danî balê gereke xayîntiyê li wî emanetî nekê. Şo Pêxemberê me aleyhisselam dibê elametê munafiqa yek jê daîma bi deruwa diştexilin. Ya di dua xayîntiyê li emanet dikin ya siya jî wextê soz didin soza xwe nayêne cî. Pekî munafiq kî ne? Ew însanê ku qelbê wa nabê Allah ema devê wa dibê Allah. Yanî bi dev musulman in ema qelben kafir in. Vê ji wextê însanekî musulman xwe benzetmîşî munafiqa bike ew ne layiqê wî ye gereke xwe benzetmîşî însanê xerab neke. Ya dî wehfezû furucekum û însanê musulman gereke heya wî ji namûsa wî hebe. Gereke doxîna wî li heramiyê nevebe. Gereke daîma xwe ji xerabiyê û ji pîsîtiyê dûr bike. Wextê yek xwe nêzî xerabiyê bike, yekê kevê nava wê xerabiyê de. Ji ber wilo însanê musulman gereke îhtiyaciya xwe bi helalî bike. Yanî wextê şehweta wî hebe, gereke çi bike ji xwe re bizewicê yeke xwe bêne, wî îşî bi helalî bike. Vêje Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însanê ku bixwaze here cennetê, gereke heya wî ji doxîna wî hebe, heya wî ji namûsa wî hebe. Û ya dî însanê musulman gereke çavê xwe ji heramiyê dûr bike, li heramiyê nemeyzêne. Wextê însan heramiyê dimeyzêne, wî çaxî bi çavê xwe zinayê dike. Veya însan bi destê xwe zinayê dike, veya însan bi temasê zina dike. Gerek e însan çavê xwe pêşî xerabî ji çava çêdibê. Wextê ku însaneke ku ne mehrem bê, yanî ne malbata wî bê, ne xweha wî bê, ne diya wî bê, wextê bi çava lê meyzênê, wî çaxî wê kevê heramiyê de. Piştî ku bi çava meyzand, wê destê xwe jî dirêj kê, wê tiştekî dî jî kê. Ji ber wilo însanê misilman gerek e çavê xwe ji heramiyê dûr bike. Û ya sonê jî dibe gerek e însan destê xwe neavêje heramiyê. Yanî gerek e destê te neçê bar heramiyê ve, yanî qezanca heram tu çavê xwe neberdiyê de. Wextê tu şixulî helal bişixule, da ew keda te ji te re bê xêr, da ji te re bê sewab, da tu pê herê cenetê. Vêje însanê ku va şeş tişta bike, Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe ez kefîlê wî cenetê me. Ew însanê ku îman bi Xwedê anîbê û va şeş tişta bike, ew însan wê herê cenetê. Di hedîseke dî de Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe eger ku hûn bixwazin Xwedê û Resûlê Xwedê hij we bike, bere sê tişt we de hebin. Yek jê daîma rast xeber bidin. Ya diduwa ti carî xayîntiyê li emanet nekin, ya sisiya ji cîranê xwe re baş bin. Wextê ev her sê tişt di we de hebin, evana dibine sebebê ku Xwedê Teala û Resûlê Xwedê Teala hij yekî bike. Wê ji wextê Xwedê û Resûlê Xwedê hij yekî bike, wê însan jî hij wekin. Vê ji ber lo gelî musulmana gereke însanê musulman rast bê, gereke emîn bê, guvenilir bê, gereke soza wî di cî de bê û gereke namûsa xwe muhafaze bike, çavê xwe ji heramiyê dûr bike, destê xwe ji heramiyê dûr bike. Ez ê vêga qisseke ji we re bêjim, dibê zemanekî zilamekî zengîn, tuccar hebû. Bi gemiya mal dibir û tanî. Dibê ixtiyar bû, gote kurê xwe got kurê min, got ez ixtiyar bûm, ez hew karim bişuxlim, eva qederek ye tu jî bi min re dişuxilê, ez ê vê carê malê xwe teslîmî te kim, here tu tîcaretê bike. Dibê kurê wî gemî dagirt û bire Şamê. Çû Şamê, dibe ev însanê ixtiyar jî li malê rûniştiye, derketiye derve ser balqonê, ji xwe re wilo dinyayê temaşe dike, dora xwe temaşe dike, dibe yekî şîr ji wa re tanî, dibe îzlamekî wilo saxlemî temîz ew kurkê xwe şîr ji wa re tanîn, dibe ew çend sala bû, Şîr ji wa re tanîn, hewqasî bi edeb bûn, hewqasî bi terbiye bûn, dibê li dêrî xistin, dibê keçika wî çû dêrî vekir, dibê ê ku şîr da keçikê yekî xort bû, li keçikê meyzand meyzand, wextê keçikê xwe jê re nims kir ku yanî qova xwe dêne berê ew jî şîr berdiyê, dibê wî kurikî rûyê wê keçikê maç kir. Dibê bavê wê jî li jorê meyzan govaya ê go şîr difiroşê rûyê keça wî maç dikê. Dibê werhasilî dey nekir heta kurê wî ji Şamê vegeriya. Vêca kurê wî jî çû Şamê tîcareteke zehf mezin kir, zehf yanî pere qizinc kirin, bi kêf û eşq vegeriya malê. Wextê hat ku destê bavê xwe maç bike, bavî şeqamek daniyê kir ku rûyê wî sor bû. Şaş bû ku yabo te çi kir, çima tu şeqamê li min dixê? Ma te xerabî ke min dîtiya? Got wellahî tu çûye Şamê te fêl kirine, te tiştê pîs kirine. Got yabo min bi gelek pere qizinc kirin, tîcareta min zaf xweş derbas bû. Got na, tîcareta te pênc weraqa nake. Got ka bêje bê te li wê de çi kir? Yaw got min tiştek nekiriye. Got na, tê bêjî. Got meyzên eva çend sala ye mêrik şîr ji me re tênê, rojekê berê xwe neda namûsa me. Got çima naxwe çend roj berê got mêrikê got şîr difirot rûyê xwe hate maç kir. Ka bêje bê te li Şamê çi kiriye? Got ya bo wellahî got wextê mal difirot got keçikeke wilo xweşik hate ser wî malî. Wextê min çav lê kir, dilê min bijiyayê. Min lê meyzand, wê li min meyzand, dibê keçik wextê ku derbas bû çû min jî da dûv. Dibê di ara soqaqekê de min wêzand kir, Em hinekî ştexilîn û min royê maç kir û ez hatim vegeriyam. Bêje dibê bavî got meyzêna te li wê dê keça xelkê maç kir, li vê dê jî xelkê keça me maç kir. Te çavê xwe berda namûsa xelkê, xelkê jî çavê xwe berda namûsa me. Bêje gelê misilmana em hemî misilman in, Kurkê misilmana jî yê me ne, keçikê misilmana jî yê me ne. Gerek em çavê xwe neberdine namûsa hevdî, gerek em zererê nedine hevdî, gerek em emniyetê bidine hevdî, gerek em guvenmîşî hev bibin. Wextê ku em bêjin wele êm kurik e û ê xelkê keçik in xem nake, sibeyî hinek wêne devê dêriyê me wê çavê xwe berdine keçê me jî. Vêce ji ber wilo gerek em biya pêxemberê xwe bikin. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem dibe însanê musulman gereke heya wî ji doxîna wî jî hebê, heya wî ji çavê wî jî hebê û ew tiştê dî jî gom gotin wextê musulmanek wana di xwe de pêde bike ew musulman wê di vê dinyayê de jî şerefê qizinç ke wê li axretê jî şerefê qizinç ke. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.